Destpêkê em yani dema mirov rewşa vê minteqa ku heyî bigirê dest yan jî bi pirsa we ve girêdayî meselê operasyona Tirkiye yan jî hemleya ku niho Tirkiye li minteqê dest pê kirî ev bûn û teqrîba di meh derbas bû. Hemlekî gelekî dijwar li ser xaka Iraqê û ser siyada Iraqê hemberî gerîlayên Azadiya Kurdistanê şer dike û daye meşandin. Ev hemle di gor dîtina a me û yanî lazim bê wisa werê naskirin yan jî wisa bête destgirtin ku ne tenê hemberî gerîla ye yan jî hemle ne hemberî PKK ye. Di şexsê gerîla de ev hemle hemberî tevayî civaka Kurd e û hemberî hemû destkeftiyên Kurdistanê ye û hemberî xaka Iraqê û gelê Iraqê ye jî. Ji ber wê dema ku mirov di siyaseta Tirka yan jî hedefa wan a hemlê binêre mirov vî dibînê çima wisa bi lez dikin û dixwazin bi lez bi encam bikin. Ji ber dema ku ew behsa planên xwe yê sala 2023 tê tekirin, sala 2050 tê tekirin û behsa sala 2070 tê tekirin. Di vir de Tirk dixwazin hetanekî sala 2023 henek minteqên îstratejîn muhim di Iraqê de bi dest bigirin, bikin aîdê xwe, çeteyên xwe û nifûdê xwe di van minteqa de ava bikin, çê bikin da dema ku îtîfaqî xelas dibe êdî bikaribin vê minteqê jî îndîmamî xwe bikin û her wisa piştî em bîjin 2023 hetanekî 2050 di nava 27 sala de dixwazin êdî statoya Başûrê Kurdistanê yan jî tiştê ku îro hikûmeta li Başûrê Kurdistanê heyî dixwazin hetanekî wan sala êdî vê hemûyê ji binî rakin tiştekî bi navê hiqûqê hiqûqê Kurd îdarî siyasî çi şêwazî neyête dîtin û û qebûl nekin. Her wisa êdî piştî wê jî dixwazin hetanekî milê Lîbya û gelek welatên diyên ku niha Tirk tî de şer dikin dixwazin wê bigirin ber xwe. Ama taybet îro di di hemlên ku îro de têne kirin û di Iraqê de tête kirin mixabinî ve ev bi desteka hinek aliyên ku di Iraqê de heyne, hinek aliyê ku di Kurdistanê de heyne bi desteka wan Tirk vê cesaretê digirin û karin bi wî rengî wisa êrîş bikin. Yanî gor dîtina me ev muktesibat yan jî ev destkeftiyê ku îro di Başûrê Kurdistanê de heyin ne malê PDK'ê bi tenê ne. Ne malê Partî Demokratî Kurdistanê ne. Ew destkeftiyên wê derê, ew muktesibatên di wê derê heyîn malê gel in. Gelê Başûrê Kurdistanê bi hezara, bi sedhezara şehîd hemberî şerê Sedam û hemberî Enfala a Helebça dan fîsibîl bikaribin yanî statoyekî de hebûna xwe ya siyasî û her wisa yê dî jî biparêzin. Ema îro mesela yanî wekî Kurd piştî şerê DAIŞ'ê di cîhanê de hatin naskirin. Yanî îtîbarekî wanî zîde hate çêkirin. Her kes berxwedaniya ku hemberî DAIŞ'ê hatî kirin her kes vêya bi hurmet diye, bi hurmet nêzîk bû. Ema dema ku îro PDK bi bi rengekî elenî îxanetê li muktesebatên şe'bê Kurdî bike û bi Tirka re rê veke û Tirka bînê derbasî xaka Iraqê û xaka Kurdistanê bike. Bêguman ev cihê xeteriyekî gelekî mezin e. Ema di vir de di Başûrê Kurdistanê de yan jî di hikûmetê de tenê PDK nîne. Mesela vê ev şer ser yeketî ye, ev şer li ser tevgera a goran e, li ser zehmetkêşê Kurdistan e, li ser hemû partiyên ku îro di Kurdistanê de heyîn. Ji ber wê eger Tenê wisa bigirin dest ku ev şer tenê li ser gerîla ye yan jî tenê li ser PKK ye gor dîtina me wê xwexapandinek çêbê. Eynî wisa li ser gelê Iraqê jî. Îro şerê ku Tirkiye dike ne tenê hemberî gerîla dide meşandin. Ev şer hemberî siyada Iraqê ye, bêhurmetî ye ji Iraqê re. Ev şer dijî gelê Iraqê ye. Ev şer yanî projeya ew ê projeya a Îran û stratejîya Îran di Iraqê de wê bike xeteriyê de. Tirk îro dibe ku hemlaya xwe ya yekê ji PDK û Iraqê re gotibin em ê tenê xeta çiyê girin, ema hetanekî sala 2023 ew dixwazin Kerkûk jî bigirin û Mûsil jî bigirin û hetanekî Bêcî jî bigirin û dixwazin di vê herêmê de di vê xetê de çeteyên xwe, alîgirên xwe bînin bidin avakirin û bi cih bikin ji ber pîşî li projeya Îranê û pîşî li gelê Iraqê bigirin. Ji ber wê vêya jî yanî em em bang dikin ku hikûmeta Iraqê û û rêveberiya Iraqê her wisa Yeketî, PDK her kes vê heqîqetê bibînê. Yanî planê Tirkayê didwê Ketina Kerkûka, ketina Mûsila heta nakî bêcî çûyîna û ev minteqa hemû wê xwe tîda ew ke. Tirk îro li Tilehfer de, li Mûsil de, li Kerkûk de, li Başûrê Kurdistanê de xwe rêxistin dikin. Hêzên xwe yên çekdarî dayîna avakirin li Kerkûkê de û li gelek cihên dî jî. Yanî divê ku hene eger îro hinek xwe Yani naxwazin vê heqîqetê bibînin, gor dîtina me xwe dixapînin yanî. Ji ber wê hikûmeta Iraqê û gelê Iraqê jî taybet şîî yani merceya a ku îro di di Necef heyî, di Kerbela heyî çawa ku dema DAIŞ'ê êrîş kirî êrîşî ser xaka Iraqê kirî û êrîşî ser gelê Iraqê kirî fetwe da û gelê Iraqê hemû rabû hemberî DAIŞ'ê kir, gor dîtina me lazim bê dîsa jî îro merceîya a olî ya Iraqê de heyî yanî îro dewrekî wisa ji wan tête xwestin ku hemberî xaka Iraqê hişyar bin. Bi mixabinî ve Iraqê bi temametî xwe teslîm kiriye, xwe teslîmî Tirka kiriye. Îro tema me fêm kir te operasyonekî eskerî te bi nav kiriye te li ser gerîla pêk tînî. Ema te ava Dicle û Firatê jî ser Iraqê qut kirîne. Ema xwe ne te av qut kiriye ji ber sebeba ku gerîla li vê derê hene. Yanî ev yanî divê ku ev rastî li ber çava bête dîtin. Yanî hewceyê ku hinek însan xwe bixapînin yan jî vê rastiya a tirka a heyî vê şîrin wê ti carî jî gor dîtina me dîrok wan efo neke. Ji ber wê ev xeterî yanî her berdewam dike. Eger helwestekî Yekgirtî hevbeş xîtabekî hevbeş hemberî van emeliyan neyête kirin wê ev emeliyên Tirkiye gelek tetîra xwe li ser minteqê bikin û divê ku gelê Iraqê û gelê minteqê hemû li benda hikûmetê bi tenê nemînê. Ji ber mixabinî ve hikûmet bêdeng dimîne. Eger em mihafidên cinûb ê Iraqê îro bidine ber çava, Yanî ava Dicle û Firatê ser wan hatiye qutkirin nayê teşandin. Ji ber wê divê ku ev nuqte di gor dîtina me bi bi rengekî xurtir. û bi helwestekî dijwartir û bi bûyîna yek deng hemberî van êrîşa yanî helwestekî wisa derkeve pîş. Berî heftiyekê ye Tirka êrîşî Şêxan jî kir. Ma li Şêxan mesela kî heye yan jî li Şêxan çi heye? Mesela em wekî Êzidî van operasyonên niha ku li Başûrê Kurdistanê têne kirin em em vê xeteriyê ser xwe dibînin. Em bi guman in eger çûne Lalişê kî wê Lalişê pîroz Lalişa me ye pîroz wê kî biparêzin. Çimkî 2014 li ber çavê me ye tê însanî neparast. Dev jî berdan gerîla xwe gihandê tê parast. Ji ber wê êrîşa ku berî heftiyekê li wir çêbûyî berî berî rojekê di roja dîsa li Şingalê jî çêbû. Yanî vêya ev xeterî hî berdewam in. Di di demên derbas bûyî de gelek cara Iraqê bi vî rengî dema ku hevdîtin çêdibûn digot eger em neyêne wê derê Yan jî win tiştê min dibîjin win qebûl nekin Tirkiye jî wê ê êrîşî weka. Niho dema ku mirov axaftina Iraqê û êrîşa Tirka bîne gel hevdu yanî di ser ardil waqi de tê te wê manê herdu pêk re min tefiqin. Iraq ji me re dibîje yan tiştê ez dibîjim tê hemûyê ew kî Ez ê ez ê îrada te bin bin pêkim tiştekî nas nakim yan jî tirk wê êne li te din. Ê ama tirka hat li me da. Tê te wê watê ku Iraq û Tirk ji ber li vê axê bidin îtîfaqiyekî wan ê hevbeş pêk re heye. Rexmî ku Iraq li vê derê heye, rexmî ku mesela Artêş û polîs û her kes li vê derê heye. Ema dîsa jî mesela seyarên medenî dike hedef û kesên ku hemberî DAIŞ'ê şer kirînin dikine hedef. Ji ber wê ev jî hemû bi dema ew ê ve girêdaye, bi îtîfaqiyê ve girêdaye. Îtîfaqiya ku nehê cotmehê sala 2020 çêkirîn ser daxwaza Tirka çêkirin. Yani hiç dema ku Mistefa Kadimî çûyî Enqera wan jî ra ewek çêkir raporek nivîsî û Kazimî hat li vê derê daxuyanî da kira erdilwaqe de yani xwest pêk bînê. Ji ber wê yani îtîfaqî jî em ê taybet ser bisekinin. Heta roja îro jî wekî ku dixwazin wê wê îtîfaqiyê nikarin pêk bînin û hî bi temametî pêk jî nanîne. Sebeba ku hemberî wê îtîfaqiyê îro berxwedanek heye. Îro milet daxwazên wê yan ên meşrû heyne. Mesela eke em bên behsa a demokratiya ku îro di Iraqê de heyî bikin û behsa destûrê Iraqê bikin, Iraq bi xwe dibêje ez dewletekî demokrat, dewletekî federal im. Rast e, destûrê wê jî wisa behs dike. Di vê Iraqê de biraderên me yên Mesîhî, Şebek, Tirkman, Kurd, Sinna, Şîa mafê xwe yê siyasî, yê îdarî, yê qanûnî, yê çandî, yê perwerdî û yê ewlekarî Hemû jî mafê xwe biriye û her kes jî ew bi xwe bi xwe îdara xwe dike û hurmeta me jî ji bo vêkê heye û em jî destek dikin ku her gel, her milet, her netew mafê xwe bigire. Ema gelo çima ji bo Êzidiya qedexe ye? Eger destûr de heye ku tu hiqûqê eqeliya de bidê û teyê her kesî dayê tê tu ji bo çi Êzidiya nadiyê? Çima ji Êzidiya re memnû e û çima ji hinekê dî re mesmûh e, serbest e? Ji ber wê te te sala 2014 nikarîbû biparêzî. Yani dema ku te Iraqê demokrat binav dikî û gel bi xwe bi xwe lazim bê temsîla xwe bike, divê ku mafê gelê Êzidî bête dayîn. Mesela vê pirse dikin, dibê em ê însanê di wekine muwedif û û kina filan saziyê û kina filan saziyê. Yanî em ne me ji bo pere şer nekiriye. Divê ku her kes wisa bizanibe. Ji ber em bibine muwedif li saziya de û em perekî ji dewletê bigirin, me ji bo vê şerê DAIŞ'ê nekiriye. Me ji ber vê bedel nedayne. Li vê derê em dixwazin weke Êzidî îstiqlaleka me siyasî, îdarî, ewlekarî, aborî, çandî, perwerdeyî hebe. Em vê dixwazin. Em ne ku dixwazin hinek meaş ji hinek însanan re bêne serfkirin, ti daxwazê me yê bi wî rengî jî nînin. Me ji bo meaşa jî şerê DAIŞ'ê nekiriye. Me ji bo meaşa jî şehîd jî nedayne yanî. Ema îro dema ku hiqûqê civaka Êzidî bête redkirin û mafê ê civaka Êzidî neyête naskirin, wî demê em karin pirs bikin. Em em çima li vir jiyanê dikin? Eger hûn naxwazin hiqûqê me bidine me, hûn çima dixwazin xwe li vê xakê bidine xweyîkirin? Ji ber wê gelek diyalogê bi vî rengî çêbûyne ji milê me ve ew nebûyne yani nehatiye qebûlkirin. Taybet di heyva Hezeyranê de gelek hevdîtin çêbûn. Di cara hevdîtin bi komîsyona ya bilind ya ji milê hikûmeta federal ve hatî ava kirin di wê komîsyonê de Emnil Wetenî û Emnil Qewmî û Qiyada Emeliyata Muşterek yan jî Fermandariya Operasyonên Giştî ev her sê saziyên ewlekarî yên dewletên ê dewletê ê asasî ne. Di cara bi van re hevdîtin çêbû. Carekê Netewên Yekbûyî bi xwe jî amade bûn. Xanima Cinîn Plasxart bi xwe jî amade bû û her wisa UN taybet gel me Şingal jî hevdîtin çêkir û hevdîtinê me bi merceiyê li Kerbela jî çêbûn. Me di wan hevdîtina de jî şiklekî wadih û melmûs me daxwazên xwe dayîne xweyakirin ku di vê derê em dixwazin weke miletê Êzidî xwe bi xwe di warê siyasî de, di warê îdarî de, di warê ewlekarî de em parastina xwe bikin û rêvebertiya xwe bikin. Ema bi mixabinî ve jî ji bo çareseriyê û ji bo ev pirsgirêk bi rengekî demokratîk çareser bibe, Dewlet heta niha gav yanî pîş de ew nekiriye. Gavekî ku em bîjin dixwaze bi şêwazekî demokratîk vê mişkilê hel bike nexwestiye. Her tim me xwestiye bi bi diyalogê em vê meseleyê hel bikin, çareser bikin û bi wan re bê ku etrafê ji derve Tetîrê li ser Iraqê bikin, me ji Iraqê jî re gotiye em vê mişkilê ew bikin, çareser bikin ema her jî dixwazin bi rêyên cida û bi şêwazên cida di hevdîtinên me yên talî jî de ev anîne ser ziman ku çi dibê bila bibe vê îtîfaqiyê lazim bê hûn qebûl qebûl bikin. Rexmî hewqas daxwazên vî gelî heyîn û ji roja destpêkê heta roja îro de ev gel vê îtîfaqiyê red dike, ema her jî ew dixwazin ser milet ferz bikin. Mesela em karin yanî vê behs bikin gelo mesela eke Iraq bi bi şêwazekî demokratîk vê mişkilê ew neke, hil neke, mesela wê çi bi xwe re bînî? Eger bixwaze bi hinek şêwazên dî hil bike, mesela wê weke gelo wê weke Diyala û Kerkûk û Xaneqîn di vê minteqê jî neyê? Yan jî mesela çima bi rengên demokratîk eger çareser bike û bixwaze bê vê îrada vî gelî nas bike û bi rengekî wisa bi hurmet nêz bibe, dibe ku nemûdicê Şingal ji hemû Iraqê re bibe demokratiyekî herî baş û bikaribe pirsgirêkên ên Iraqê jî bi tevayî çareser bibe. Ji ber wê di van yanî di vî îtarê ku Îtîfaqiyê helwestê me yê berê çi bû em ser wan ew ê xwe ne. Wekî me got jî berê jî me gotiye em ji bo diyalogê ji bo daynûstandin vekirî ne dixwazin yanî vê mişkilê ew bikin em vê mişkilê çareser bikin. Yanî eger her bi vî rengî dewam bike her Iraq diya xwe de israr bike. Li gor dîtina me wê wisa çareser nebe. Çimkî bi rengê çareseriyê nêzîk nabin, bi rengê xwe ferzkirin li ser îrada gel wisa nêzîk dibin. Ê bi wî rengî jî ji milê me ve yanî nayê teqebûlkirin. û heta roja îro jî pratîk de li ser erdê pêk nanîne. Ema di beşê ewlekarî de wekî ku Iraq bi xwe daxuyanî de di Şingalê aramî heye û artêş li wir e, polî polîs di wê derê hene. Ev rast e. Ema em karin vê bijîn. Gelo hikûmeta Iraqê heke di îtîfaqiyê de israr dike, di dimnê vê îtîfaqiyê de vegera gelê Êzidî heye. Çima li vegerê de israr nake? Çima naxwe çima gelê Êzidî venagirina evê minteqê? Çima avadankirina bajar israr nakin? Tenê ji bo îrada gel tune bibe, îrada gel nemîne tek di vê nuqtê de israr dikin. Ev israr jî di gor me wê demokratiyê bi xwe re neyne û wê çareseriyê bi xwe re neyne û wê ji milê me jî ve bi vî rengî neyê qebûlkirin. Yanî pirsa we ve girêdayî ye, Iraq rêveberiya xweser li vê derê dibînê û sazî û dezgehên wê xizmeta dike jî dibînê. Yanî gelek caran di hevdîtina de gotîna hurmeta me ji bo vê ew ê heye, ji bo vê xizmetê heye. Rast e demekî ew bi xwe îtiraf dikin dibê dema ku dewlet nebû li wê derê hûn li wir hebûn yanî we bi rê ve dibir, we xizmet dikir û dema ku hevdîtin jî çêdibin fermî ser navê Rêveberiya Xweser daxwaz tête kirin, li ser daxwazê wan em diçin hevdîtinê dikin. Ema yanî mesele ne xizmetê bibînê yanî me yan jî saziyên Rêveberiya Xweser mesele heqû yanî mafê gelê Êzidî nexwazê bibînê. Îradeya gelê Êzidî nabînê. Em dev jî berdin ku filan saziyê bila bibînê yan jî xizmeta ku îro xizmetguzarî dike bila bibînê. Yanî tiştê ku destûr de heyî wî wî mafê Êzidiya yê li destûr de inkar dike û wî mafî naditê. Bi rengekî ku xwe ferzkirin û ez ê a xwe dime qebûlkirin tenê lazim bê dewlet li wê derê hebe û em li vê derê ne dijî hebûna a dewletê ne. Me dewlet anî vê derê. Sazî û dezgehên dewletê me anîn vir. Dema me li vir şer kirî û me rizgar kirî dewlet li vir nebû me xwe wekî dewlet didî me çunkî em hemwelatiyên vê derê ne. Em ji derve nehatîne vê derê. Heke em ji derve jî hatibin me xwe wek hemwelatiyê vir hesab kiriye û şer kiriye. Yanî me rûyeka me cida li vê nuqtê de çênebûye. Ji ber wê dewlet dixwaze însanên girêdayî xwe li ser sazî û dezgeha bide avakirin ji ber tenê bikeve xizmeta wan de û her tişt li xizmeta siyaseta wan de bê, tiştek li xizmeta civakê û gel de nebê. Û eke îro em di giştî Iraqê binêrin, ha hemû parêzgeh û herêmên ku di Iraqê de heyîn, cihên ku wan avakirîn, sazî û dezgeh avakirîn, hemû jî dengelî û fesad û nakokî tî de heyne, ji ber partiyên siyasî her kes ser daîreyên xizmetguzariyên heyîn dikine şer.